Li Dirbêsiyê xortek heye bi tena serê xwe bi qasî daîreyeke wezaretekê kar dike. Tu tu wezîfeyeke wî bi xwe fermî jî tune ye. Ew bi xwe dehan e yanî boyaxê dike, boyaxçî ye. Navê wî Yusuf Tewfîq e. Zarokê kê wenda bibe, binêrin. Kî nexweş bikeve. Alîkarî ji kê re lazim be. Pêwîstiya kê bi alîkariya madî hebe. Derman ji kê re lazim be. Welhasil xeta Yusuf germ e. 24 saetan online e û di xizmeta xelkê de ye. Hûn ê niha bibînin dîmen wê derkevin gelekî balkêş e. Bi dehan kaxet li ber destê wî hene ev ji xelkê re xizmet dike hûn dibînin. Telefonî wî dikin bi riya online ew jî not dike di defterê de hûn dibînin weke daîra kar kar dike. Kaxetê nexweşan in, raport in, kê alîkarî xwestiye, alîkarî ji kê re lazim bûye. Serî li wî didin ew jî dibe alîkar. Ez ê niha biçim Dirbêsiyê Yusuf Tewfîq mîvanê min e. Yusuf xêr hatî min dît bi rastî jî min got weke daîreyeke wezareteke kar kar dikî bi rastî jî min dît gelekî xerîb e. Tu çawa vî xizmetê vê xizmetê dikî, tu ji kê re dikî, bi çi rengî dikî? Mekanîzma karê te çawa ye Yusuf? Serçava serçava dur bixwîn. Îroz mêvanê we min bijî mêvanek delalî li ser me. Herret mêvanê ehlê Dirbêsiyê wer li te li neşira saet heft nerin. Saeta we xweş be we ev derfet da me ez derfet dur bixwîn bi Xwedê yanî ji destpêkê me yanî me teswîr nedikir û bigihê vê merhelê. Yanî ji 2014 de bû belkî ewel hale lawikek biçûk hat cem me ehlî wî anî. Destî wî emelî ji wan re jê lazim bû. Gotin ku dixtor gotin ji an heta du meha emelî nebe wê îşê wî zehmet bibe. Xwedê ew çaxilo fikra hat min telefonekî da xortê me yî Dirbêsiyê xortek ji Dirbêsiyê li Elmanyayê min jê got ku xewê bi nava hala kilo Dirbêsiyê heye karibe wê camêr got helo sala got ama para gişt li ser min be. Di wê çaxê de 50,000 telefon wê çaxê pere bû yanî camêr halê xwe şand bida. Bi Xwedê fetra din camêrek din hat cem me pîreka wî nexweş bû got Xwedê bi seratanê û cerahat jê lazim in. Min jê got wela ez ê ji te re muhawerê bikim ez tu soz nadim te. Min daxist ser saxte pîrekek ji Dirbêsiyê yî ev cura jê lazim in navê cura te wela camêr ne pir ştexilîn rastî min nedwaqiand bi vî tiştî yanî perê wê hatin û zêde jî. Min dan ew zilam çû pîreka xwe halican. Piştî wê camê rîdinê min sejmir dişandin ku xêr tu tara me mesela vî karî dike mesela ev 100 euro 200 euro mesela 100 dolar tê xêra xwe bide malê yetam malê feqîr min digot ser çawa. Xwedê hêdî hêdî navê min derket. Elhamdulillah taban fadla Xwedê ev sîqet Xwedê xistî dilê ev xortê me yê Dirbêsiyê yê derve û ê roj ava bi şekil am yani ne bes Dirbêsiyê. Xelk Yusuf xelk zû dibe alîkar dema meselen çima yani yek nexweş bikeve tê tê cem te weke biçe daîreyekê tê cem te dibêje Yusuf problema me ev e ev alîkarî ji min re lazim e. Tu jî di înternetê de belav dikî û alîkarî ji te re tê tu jî digînî wê malê. Bi vî rengî tu kar dikî? Belê dil Belê ez çawa dikim mesela tên cem me bi navê min bihîstin xeyova ev mesela ev zarok nexweş emeliyat xew ez bêm ser çava xwe ez bêm mudetekî bidim ewilê ez tu soz nadim wan ez li wan pirsim wed'ê wan î madî çawa yî hek felen diketin û feqîr û nikare ev emelî bike Carî ez bêm xew ka çi teqerîrê textor li cem te hene ka bîn ji min re ez li wan derim ez bi textorê wan diştexilim derme ez teqrîrê dixwazim ez bêm xeyo bera textor bi xeta destê xwe bînin û ev lawik navî meselen wa wa ye emeliyet emeliya wî wa ye teklîfa wî hewqasê ye. Heta na çend kes biriya te hatine dermankirin? Hejmara wan teqrîben. Hemû yanî nexweş ne tenê emeliyat. بشكل عام عمليات تقريبا û sê emelîn 34 belkî hebkî bêtirin jî. Ha. Ja wekî dinê jî derman heye, wekî dinê telab henin ez dema wan dikim. Malî yetam bi dewrî ana çar mal cem henin cam go her meh ez ê meblexek pere ji war çîni jî bi şeklek her mehê ji war. Kurdên me yên Ewropa alîkarî dikin Yusuf? Kurdên me Ewropa. Teqsîr nakin. Baş dikin. Ji ber ku îmkanê wan zêdetir in yanî pêwîst e alîkar bin. Te'ab te'aba wan e, perê perê wan in. Ême îbareten ez heleqet wesl orta wan û orta ev feqîrê ê li cem me. Pirsa dawî Yusuf bi kurtî dema tu alîkarî dibî kesek şahid bi te re diçe wê malê? Ji bo ku te pere teslîm kirin. Şexsa xwe dibim, tê sîqetê bin ji dirbêsiyê. Wan me li Heysem camêr ez teqrîben timî ez wî xwar dibim û camêrekî din pêre hûn marûf bi ji beled hûn cihê seqetê bi ji beled û piştî em didin ez perê wan didin wan ez suretek ji cemaetê re digirim teban ehlê nexweş nexweş raqînim bes ev ne anbiriyê ez ji ez dadixînim ser fîsbokê ez şukrekî çînim ji wan re vanê şandinin ehruf ji navê wan navê wan kamil na ew qebûl nakin bêxeyo bera bes ji navê me bi Ez ehruf ji navê wan ez zikir dikim û ji ku muqîm e û çiqas şanî. Belê. Û min çiqas dayî nexweş. Destê te sax be, gelekî spas, karekî baş dikî. Mala te ava, nizanim çi navî li te bikim, xêrxwaz yan jî çi zanim yanî alîkarê karûbarê civakî lê çi navî li te bikin jî karekî baş dikî destê te sax be. Yusuf Tewfîq ji Dirbêsiyê. Zor zor spas.